Prensîpê 15 ji nama Pawlosî bo Tîmoteosî disiplênên kesatî. Heta ku em pêgêriyê bo bicih înana heza Xwedê divêt li ser razdariyê xwe rehwan bikin. Demê me li ser jiyana Tîmoteosî xwendî me dît ku yê pêgîre heza Xwedê bicih bînit û me eve çende dît. Ji ber hindê Pawlos û li Efesos bi cih hêla û li wî dizanî Tîmoteos hêşta genc e pêtivî piştevaniyê heye çinku mirov e. Ew tûşî berhingariyêk mezin bû. Ji ber hindê Pawlos bo nivîsî amancê zelamê Xwedê eve bû. Nivîsî. Lê li Tîmo Sawsaîk beşê 6, 11 û 12 dibêjît, Lê tu ey mirovê Xwedê dê serinca min li ser vê ristê bît. Tîmoteus çi kes bû? Zelamê Xwedê bo Pawlusî dan bi vê çendê kir lê mirov e, berhingarên zor li ber singî ne. Ji ber hindê dibêjît. Lê tu ey mirovê Xwedê ji van tiştan bireve û bikeve dîv razdariyê, Xwedê tirsiyê, dilsoziyê, hejêkirinê, xoragiriyê, û dil nermiyê. Min eve qîjî rahêlan ya Pawlos. Bo piştevanî di şerî de. Eve babetê zoriyê giring e lê eger bi zivirîne destpêka evê namê bo Tîmoteosî dibînîn qîjî rahêlane bo piştevaniyê li demê şerî. Dibêjît li Tîmoteos êk, êk ayeta 18 û 19. Ez vê raspardê didan me nikte kurê min Tîmoteus. Li dîv peyamê li demê borî bi sirûşê Xwedê li ser te hatîne gotin da ku tu bi rêka wan peyaman cenga baş bikey. Dibînîn çawa Pawlos piştnîn berî dupat diket bo Tîmoteusî û piştevaniyê lê diket. Ewa Pawlosê dibêjît em yê di nav cenga giyanî ne. Bi rêka qayîmgirtina baweriyê û wijdaneka baş. Hindeka û û wijdan red kir. Îna ew şilayê bo rêveberiyê ji bin çûn. Ew derbirîneka mecazî bi kar diînitin demê bo kenîsa Efesus nivîsî anku bo me hemiyan. Li dîmahiyê bi xudanî û bi hêza wî ya mezin dahîn bişê li beramber pêlanê iblîsî xwe ragirin eve piştevanyeke bo me hemî bawerdara ye. Pawlosê dibêjte Tîmoseusî, Bila te dîtineka her û her hebît di vî şerî de, Tîmosewsa yekê, 6, 12. Xwe bi ciyana her û her vebigire. Awa tu bû hatiye gazîkirin û te beramber gelek şahidan şehdeya baş bo wî day. Ey Tîmoteus, Xwedê gazî te kiriye û em vê çendê dizanîn şehdeyê dikeyn bo wê xizmeta te kirî. Ji ber vê çendê min divêt dîtineka her û her ji dest nedey. Demê em bi rêkeka nivêsarê bibînîn ewa bo xelkê Kolosî nivêsî bi têr û teselî evê dîtinê şirovet ket û eve birgeka here mezin e. Pawlos Dana Xwedê bû. Xelkê Kolosî li beşê sê ayeta êk ta çar dibêjît, Ev ca eger hîn li gel Mesîhî ji mirinê hatîna rakirin, ey Tîmotawis, tu dişêyî navê xwe lê danî. Ev ca eger hîn li gel Mesîhî ji mirinê hatîna rakirin, bi zavê bo tiştê li silal bikin, her çende em li erdê dijîn, lê bi zavê bo tiştên silal bikeyn. Li wî cihê yê Mesîh lê ku li destê rastê yê Xwedê yê rûniştiye, bila hizra hewe li ser tiştên silal bît ne yên li ser erdî. Çinku hîn mirîn û jiyana hewe jî li gel Mesîh li nik Xwedê hatiye hilgirtin. Demê Mesîh ewê ku jiyana hewe ye diyar dibît, hingî hîn jî dê li gel wî di mezinahiyê de diyar dibin. Bila çavên me li ser Mesîhî bin û her û her rojekê ji rojan di zivirî te ve û dê di pîroziya her û her dê pîroz bîn û ji bo vê çendê bila êş û azara bikêşîn li cîhanê de bikêşîn. Eger bi zivirîna wê nivîsara Pawlosî bo Tîmosewsî nivîsî, Êl ayetên 13 û 14 bo diyarbûna Mesîhî ev çende bo me palder e dibêjît, li êk Tîmoseus 6 ayet 13 û 14, li beramber Mesîh Îsay vê fermanê bê kêmasî û bê gazindeh bi cih bînî ta diyarbûna Xudanê me Îsayê Mesîh. Navaroka ewa Pawlosê dibêjît ew e piştevaniya me biket û me pal bidite wefadariyê ta ku zivirîna Îsayê Mesîh. Di nama xwe ya di wê de bo Tîmoseusê. Û her ew gotiye di nama xwe ya êkê de. Gotî lê ber hev dikir bû ewî tiştî digel rî dayî. Di nama xwe ya duwê de beşê çar hev Pawlosî got, Ey Tîmotawis, ez di xebata baş de dixebitim. Eve ewa min diviyayê bi kar bînî, eve armanca min bû, min divêt bibite armanca te jî. Ez di xebata baş de dixebitim. Min berîkana xwe temam kir. Demê ez hizra xwe di vê derbirîna mecazî de bikem, hizrêt nama îbranî da dikem demê nivêsî, Berê me li Îsayî bît, dahêner û temamkerê baweriya me li berîkana Xardanê. Çi ve mijîl nebin? Ji rêpîvanê dernekevin. Bila berê hewe li Mesîhî bît û got, Ez bi kerema Xwedê berê min li Mesîhî ye. Berîkana min bi dîmahîk îna û bawerî min parast. Ji nûkew pê ve tanca rastdariyê, Pawlusê hinartê amaje nedate jiyana her û her. Pawlus amajê dide taca gulîne. Di wê rojê de dete min ne bi tenê min lê wan hemiyan jî yên hejdar bûna wî dikir. Pawlos bi ramaneka dî dibêjit, Ey Tîmotewis, bila çavê te li Mesîhî bin, çimku rojekê ji rojan dê zivirît. Ew hejî ye ku me arîşe û astangî di jiyanê dîtîn, eve ye nama wî. Eve hemî tişt e me radikêşine pisyarekê. Qurtalbûn ew jî bi rêka baweriyê bû. Bo çi divêt herdem em agahdariyên ji pîlanêt Îblîsî şerxwaz bîn? Îblîs li delîvekê digeriyêt yan lawaziyekê bibînêt çekdariya me de û demê ev xala lawazî bibînît dê bi jor kevît û me xapînît. Ji ber vê çendê divêt herdem hişyar bibîn û amade bibîn bo mizgîniya xweş. Bixwînîn û em dişên ser bikevîn eger me çekê Xwedê yê kamil li ber xwe kirbîtin. Li vêre Paulus basî navtenga xwe bi rastiyê pêçin û ziriyê razdariyê bikene ber xwe. Jiyana Mesîhî bijîn, aştîxwaz bin, bila pêla vilpêkirina hewe amadebûn bît bo ragihandina mizgîniya aştiyê, metalê baweriyê destê hewe de yê hilgirtî bit û kumiziriyê qurtalbûnê bikene serê xwe. Peyva Xwedê şîrê giyanî ye. Nivêj û ev parçeyên çekî divêt ronkirina Pawlosî ya mecazî demê berê xwe deye serbazê romanî ew ê tanişta Pawlosî girêdayî zincîra ve demê ev peyve bo xelkê Efesus nivêsay. Pawlos bi rêkeka zor ciwan cêbecikirî demê qîjiya piştevaniyê rahêlay ku bû Xwedê hêzdar bîn, herdem li bîra me bît ewa Pawlosî bo Tîmosewsî nivîsî. Heta ku em pabend bîn bi cih înana heza Xwedê li ser vê çendê ra, divêt xwe birahînîn li ser razdariyê û Xwedê peristiyê.